Bi navê Xwedêyê mezin û dilovan rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li ser in ku bin her cihekî hîn bînerî û guhdarî ame dikin. Xweşhal û bextewerîn xelekeka dî li bernameyê Peyv bi dîdara hewêt rêzdar gihiştîn. Wekî her car bo vê xelekê ji me çendîn peyv, peyvê dijêgirtî yê zana û bîrmend û feylesofên cîhanê bo hewêt rêzdar berhev kirîne digel pertûkeka geleka ciwan, pertûkeka geleka ya pir raman, ya giring, ya pir mana û pir zanîn bo hewêt rêzdar berhev kiriye Xwedê hez ketin di vî bernameyê de dê deyne nasîn. Dê nûkeş berev ev gotinê ku me bo hewêt rêzdar berhev kirî çîn. Mahatma Gandhi, parêzer û siyasetmedarê Hindî yê navdar, dibêjîtin mezintirîn asteng di jiyanê de tirs e û mezintirîn şikestin di jiyanê de bêumêdî ye. Berêzan tirs Hindî di qebarê xwe yê bijîniyê siruştî de bîtin, tiştekî asayî ye li dev mirovî hebîtin. Xwedê Teala tirs yê xistiye di naxê mirovî de Bo hindê ye mirov yê hişyar bît, yê agahdar bît, li wan rîdanêt ku dihêne pêşiya mirovî. Vîca ev rîdanêt henê çi şûlek bin mirov biketin, armancek bît, projeyek bîtin, mirov bi xwe danêtin. Dê tirsê li hindek tişt re destnîşan ketin, ev tirsa henê demê qebarê xwe yê siruştî de bî tirseka tebîî ye, bo hindê mirov pitir berheviyêt xwe biketin bi wî şûlê, bi wî karî yan ji destdana tiştekê ye tebîî mirov hindek cara tirs li dev mirovî peyda dibîtin ku mirov tisekê tiştekê di jiyana xwe de dest bidetin. Bes ev tirsa henê eger mezin bî û qebarê xwe derkeft hingî bi rastî ev ê xwedanê xwe vê tirsa mezin vêtin bi xwe li çareseriyê bigerîtin û seredana nûjdarekî taybetmend biketin çunkî ev dibîte êkil êşêt bijîn yê derûnî. Eger ev tirse gelek mezin bî di nax û dil û derûnê di mirovî de. Belê rêzdaran bes mirov bêjîtin, em bêjîn, boçî mirovê misilman, mirovê îmandar yanî li çi bitirsît? Tirsa here zor ya alemê hemiyê li du tişta ye. Êk ecel e, êkîş rizq e. Ku ev her du keş Xwedê Teala dibêjte aîdê min in, yê di destê min de. Ecela mirovî nahêt heta ew roja ku Xwedê bo mirovî nivîsî. Ev rizqê Xwedê dete mirovî, bo mirovî nahêt heta wê wextê ku Xwedê Teala bo mirovî nivîsî. Eger ev dinyaya hemî kom bibît, rêzdaran, bên zererê bigehîne te, ebed neşin hindî Mîthqale zerrekiş zererî bigehîne te. Eger Xwedê nenivîsîbît û ev dinyayê hemî xirve bibît, bi hemî hêz û teknolojiya xwe ku bi şên xêrê bigehîne te, tiştekî li te zêde kin, mustehîl e bi şên. Îlla eger Xwedê Teala nivîsîbît. Eger Xwedê bo mirovî nenivîsîbîtin, mustehîl e te. Yan eger ev dinya hemî bihêtin ku jiyanê ruhê li mirovî bistînin, neşên, mustehîl e. Îlla wê lehzê nebîtin, ev Xwedê bo mirovî nivîsî, yan ku emrê mirovî dirêj bikin, mustehîlat e. Îlim çendê pêşkeftî, teknolojî evro çenda pêşkeftî, neşên îlacekê bîneve ku emrê mirovî dirêj bikin. Ebeden. Ev milyardêr û trilyardêr e. Eger tiştek heba şiya bo emrê xwe pê dirêj kin, do dirêj kin. Belê neşên. Ew lehza ku Xwedê bo mirov nivîsî xilas. Îden mirov il çi bidirsît? Babetê bêumêdiyê, bêhêvîbûnê. Il vêreş mirovê misilman, mirovê îmandar naçibît bêhêvî bît il jiyanê de. Bêhêvîbûn il emelê şeytan ye, il kar û kiryarê şeytan ye. Şeytan wel mirovî diket ku mirov bêhêvî bibîtin il jiyanê de. Bêhêvî bû, bêhêvî bibîtin rehm û dilovaniya Xwedê Teala. Çunkî ew yê rehm û dilovaniya Xwedê bêhêvî bî. Vêtin mirov, mirovê îmandar di vî babetê de gelekî hişyar bît. Ev asteng û nexweşî di jiyanê çend dit mezin bin. Asteng û rêgirî û ev êş û azarê têne di rêka mirovê bisilman de di vê jiyanê de çend dit mezin bin. Karesat çend da mezin bît. Nabîtin mirovê bisilman bêhêvî bîtin rehm û dilovaniya Xwedê Teala. Wekî ka çawa Xwedê Teala di gelek ayetê di Quranê de behsê hindê kiriye ku mirov Mirovî çend guneh kiribin, çend zêdegavî kiribin, çend sinor bezan bin, Xwedê Teala dibêjtê ey ebdê min bêhêvî nebe, bêumêd nebe. Ez dê bi te hemiya xefirînim. Tenê bi zivra filayê min tewbeka nehsûh bike. Ber hindê rêzdaran ev du babetê tenê me hez kir amajê pitir bideynê ku axifneka geleka ciwan e. Gandî ev axivina henê gelek ciwan dibêjîtin ku mezintirîn asteng di jiyanê de tirs e û mezintirîn şikestin di jiyanê de bêumêdî û bêhêvîbûn e. Belê rêzaran dê çîne axivtineke dê ewîş ya bijîn dadwer û zanayê mezin Şêx Hesen el Basrî rehmeta Xwedê lê bîtin. Dibêjîtin, Ey kurê Ademî! Ey kurê Ademî tu yê pêkhatî ji hindek rojan. Hindî rojeka ji te biçîtin, hindek ji te diçîtin. Hesen el Basrî rehmeta Xwedê lê bît xwedanê eqlekî mezin. Evê gotin çend ciwan divehînîtin. Mirovî dişubhînîtin ib rojê dinyayê ku mirovekî van roja ye yê pêk hatê li van roja her rojeka li ser mirovî derbas bî êdî ew roj nayê te ve. Her wekî parçek li mirovî vedibîtin. Her çirkeyek, her xulekek, her demjimêrek, her rojek li ser emrê mirovî derbas bîtin êdî ew nayê te ve. Û di hisêb bîtin li ser mirovî roja qiyametê dê pisyara mirovî hête kirin. Were, filan kurê filan kesî, filan rojê, filan demjimêrê, ev emrê xwe te bi çi veborand? Te bi xêrê û qencê û îbadetê veborand? Yan te bi gunehê veborand? Te bi xirabiyê û xirabkariyê veborand? Te piştevaniya zulmê veborand? Yan te piştevaniya heqiyê ve, serêxistina heqiyê veborand? Berhindiya giring e mirov di jiyana xwe de li vî babetê henê hişyar bîtin, demê mirovî, rojê di mirovî, jiyê mirovî hemî ya bi hisêb e. Mirov vêtin xwe berhev biketin, baştirîn şêwe rojê di xwe berhemdar biketin û bi delî ve bibînîtin. Belê rêzaran banxwaz û hizirmendê cîhana îslamî Şêx Mihemed El Xezalî rehmeta Xwedê lê bîtin, dibêjîtin nefsê di xwe bi serkeftinê ve mijîl neken. Ew ya li asmanî û çaverêy peyva kun feyekûn e. Belku nefsê xwe bi hindê ve mijîl biken. Ka pêgeh û cihên ku pêgeh û cihê hingu di navbera heqiyê û batilî de li kî ve ye? Ha li vêre ev e xaleka geleka gîring e. Gelek caran mirovê bisilman taybetî wextê rîdanek tête serê yan rîdanek tête serê bajarek bajarekî li ummetê û ev karesata henê ev cîhada henê wextê dirust dibît mirov dibêjtin welê têtin serkeftina Xwedê dê kengî hêt panê eve îmandar in eve dilsoz in eve qurbanî der û şoreşgêr in di rêka Xwedê de bo qeziya îslamê di cîhadê de ne. Yan ev karesatek bête serê mirovî yan bertengiyek bête serê mirovî, mirov dibêjtî padê kengî ev bertenge derbas bî dê serkeftin hêtin. Biştê nefsa xwe bi vê hindê ve mijîl neke. Nefsa xwe bi hindê ve mijîl bikin pêgehê te, cihê te di navbera heqiyê û batilî de li kî ve ye û ev a giring e. Aye mirov li berê heqiyê ye Yan Xwedê neket berê batil ye, vêre vêtin em hemî pêda çûnevekê di xwe da bikeyn. Ev jiyane, ev mirovayetî hemî dabeş bitin di vê jiyanê de li ser du grûpa, yan grûpek piştevan û pêge û cihê wî li ser heqiyê ye, yan li ser neheqiyê ye, li grûpê kufrê û nîfaqê û grûpê şeytan ye Xwedê neketin. Vêca mirovê bisilman, mirovê îmandar vêtin yê waî bît, yê têgihiştî bît, yê şareza bît, yê hişyar bîtin. Bizanîtin di vê jiyanê de li kî bere ye? Li berê heqiyê ye, berê mezlûma ye yan Xwedê neket berê zulmê ye, berê batilî û neheqiyê ye. Ev e xaleka geleka giring e, mirov Wekî dibêjin vêtin xwe bi vê hindê ve mijîl biketin, çunkî ya li ser mirovî emel e, kiryar e. Li ser Xwedê ew serkeftin aydê Xwedê ye, Xwedê Teala dê serkeftinê det, vêca ev serkeftina henê çi zî bihêtin yanî ji gîro bibîtin. Belê rêzaran, berev axiftineka dî ve biçîn, ewî ji axiftina Zanayê mezinê Kurd, rizgarkerê îmanê Mamosta Seîd Nûrsî rehmeta Xwedê lê bîtin. Gelek ciwan dibêjîtin, mirov bi egerê îmana xwe dê milkekê mezinê her û her û xaniyên pakij û ciwanên biheştê yan dê bi dest xwe ve înîtin, yanîş ji ber nebûna îmanê dê van hemiyan li dest dedin. Axivneka geleka ciwan e, ya pir mana ye, ya giring e. Ev îmana ku mirovî hey. Yan mirov bi wê îmanê dê bîte xudanê xwe milkekî her û her xaniyê pakij û ciwanê biheştê, yanî ji xwe dê neketin dê va hemiya li dest detin. Ev îmana ku rizgarkerê îmanê Mamosta Seîd Nûrsî behs ketin kiş îman e? Çunkî îman bi bangeşekirinê niye. Musulman ev gelek musulmanê teyn bangeşê dikin em îmandar în, em musulman în. Bes di sehkeyê et rewiştê xwe de, et serediyariya xwe de, et reftarê xwe de, et muamela xwe de rewiştê wî, muamela wî ne muameleke îslamiyane ye. Reftar û serederê wî ne reftareke Xwedê û pêxember lê dirazî ne. Îhtîmalet muamelê de yê xeşiyê diket, yê direwê diket, îhtîmalet hevalêniyê de yê xiyanetê diket. Pîşeyek ya destî de postekê vê, berpirseke li cihekê yê xiyanetê diket, yê gendeliyê diket, yê diziyê diket. Ev e kengî mirovê bisilman, mirovê îmandar yê rasteqîne vî şiklê ye. Berhindê îman ew e dilê mirovî de bihête çespandin û kar û kiryarê mirovî ji rengvedana wê îmanê bin. A xudanê xwe vê îmanê dê milkekê her û her û xanî û bax û bîstanê ciwan yên pakijê di biheştê bi dest xwe ve înîtin ku Xwedê Teala bi rizqê me û hewa hemiyan biketin. Yanî ji Xwedê neke dê van hemiya dest bidetin, berhindê vêtin mirov yê hişyar bîtin, li vî babetê hinêj xwedan îman û teqwayeka rasteqîne bîtin bo hindê li xêr û bêrêt roja qiyametê ku li ser dinyayê ji dê mirov bi asûdeyî û serbilindî û bextewerî jîtin û li qiyametê ji xêr û bêrêt padaşt û merdîniya Xwedê Teala bê behr nebîtin û bi heşte û milkekî her û her bi dest xwe ve bînîtin. Belê rêzdaran lê berev axiftina zanayekî dîtir ve ku êkil kesayetiyê diyarê cîhana îslamiye veçîn ku nivîserê wê pertûkê ye eva ku me bû hewayet rêzdar berhev kirî bi dengenasîn. Ew ê ji Doktor Necîb Geylanî rehmeta Xwedê lê bît, dilovaniyet Xwedê li ser bin, nûjdar û şair û edîb û romannivîsê Misrî dibêjîtin. Kêmasiya musulmanan ew e ku dîroka xwe nizanin û nizanin tenê tiştekî kêm li bajêrê xwe nebîtin. Hizra xwe di vê axivina wî de bike û berawirdiyekî digel waqeyê me yê evro bike û me musulmanan ka em çend li dîroka xwe û mêja xwe dişarezayne me pê zanîn li ser hene û çendîş em lê dixafilîn û çendîş em nizanîn. Ew dibêjî tenê kêmekê li bajêrê xwe, welatê xwe bîtin tiştekî kêm lê zanît. Mixabînî ve ku ev e derdekî mezin e, divêtin mirov pê da çûnevekê biketin pitir dîrok û mêjûya xwe îslamî lê şareza bibîtin û dîroka xwe, bajêrê xwe, welatê xwe jî lê şareza bibîtin. Belê rêzdar nav pertûka me bû hewêt rêzdar berhev kirî pertûkeka geleka bijîn ya maqîl e, ya pir mana ye, ya pir zanist û zanîn e. Bersivê li ser gelek gumana detin, destê xwe dan te ser birînê evro musulman tûj bûynê û çareseriyê bû dibîn te ve, çareseriya di van pertûkan de tête dîtin. Ew îş ev pertûke wekî me amaje pê day ya Doktor Necîb Geylanî ye. Nav û nîşanê Umer Xwedê jê razî bîtin li Qudisê diyar dibîtin. Bi şêweyê roman hatiye nivîsîn ku Yasir Hesen Karey gencekî xwedan peyamdarê Duhokê ye wergêrana vê romanê kiriye. Romaneke gelek gelek şêweyeke taze ya hatiye nivîsîn. Pêşî em bihên vê romanê bo heyt rêzdar bi denge nasîn. Kurtiyekê derbarey nivîserê vê pertûkê Umer Xwedê jê razî bîtin li Qudsê diyar dibîtin bo heyt rêzdar deyne diyarkirin ku Doktor Necîb Geylanî nûjdar û mezin û mezne edîb û şair û romannivîsê navdarê Misrî ye li sala 1931 li gundê Şirşabe li parêzgeha El Xerbiye li Misrê hatiye ser dinyayê. Doktor Necîb kesayetiyekî navdarê cîhana îslamî ye di çerxê borî de. Yê jiyay wê hatiye ser dinyayê hel destpêka xwe di nav ilm û zanînê yê mezin bî, hejêkerê ilm û zanînê bîye. Romanê wî, nivîsenê wî, berhemê wî gelek ciwan behsê ehwalê bisilmana diketin. Pitirya romanê xwe de girê detin eb rewşa bisilmana di wî zemanî de keftîne tê de, ew zulm û zordariya tatiye serê bisilmanan. Çi li Tirkistanê bigire, li wan devera, çi li Şerq el Ewsat bigire, li van devera û behsê rewşa bisilmanan diketin û ev zulm û zordariya li ser serê bisilmanan. Di nav romanê xwe de gelek ciwanî hal û ehwalê bisilmana behs diketin. Belê rêzdaran Doktor Necîb Geylanî xudanê xwe 70 berhema ye. Çi biyavê hizra îslamî de, perwerda îslamî de, çi biyavê edebê îslamî de, roman biyavê romanê de û biyavê şe'rê de destekê bala, destekê rengîn, qelemekê pir berhemdar yê hebî. Doktor Necîb Geylanî rehmeta Xwedê lê bîtin, ed jê 95 jê bêjîn teqrîben bêjîn 64 saliyê de el çitef ber dilovaniya Xwedê bi egerê şêrpence li sala 1995 li vê jiyanê bar diketin û berhemekê mezin pişt xwe têlîtin ku ev rû gencê bisilman û misilman bi şêwekê giştî daxbarin eb nivîsînê wî yê pir berhemdar. Belê rêzdaran ev pirtûka ku me amaje dayê Umer Xwedê jê razî bîte li Qudsê diyar dibîtin ya nivîser Doktor Necîb Geylanî ku pirtûkeke bi şêwê bijîn qebarê mezin ev pirtûke gelek ciwanî hatiye nivîsîn û li çend lapera pêk têtin 264 lapera pêk têtin. Ev pirtûke behsê çi diket berêzan? Ev pirtûke têtin İmamê Umer razî bîna Xwedê li ser bîtin bijîn kesayetiya wî sax diketeve di nav vê pirtûkê de û berev Qudsê ve diçîtin. Di rêkê de gehîte êkil şoreşgêrêt Felestînê. Evêt ku şoreşê dikin bo azadbîna qibla êkem qibla bisilmanan mizgefta Aqsa, Beyt el Meqdis û axa xwe pîroz axa Felestînê ku rizgar bikin bin wê dagirkariya ev rû tûj bûyê. Di rêkê de ev gencê henê, ev şoreşgêrê henê digel İmamê Umer razî bîna Xwedê lê bîtin, dîdara êk û du şad bin, rêkê tên berev Qudsê ve û di rêkê de kiç û kureka dibînin yêt Yehûdî ku li bin darekê rûniştîne. İmamê Umer bijîtin ew ca ew serûberê ku ew tê de, ew serûberê ku ew tê de sinûr bezandinê ku xirabiyê dikin pêş çavê temiya li bin darekê. İmamê Umer dibêjîtin ev çi ye? Ew dibêjîtê lê bigere ya îmam ev e destgiranê têkin ev e Yehûdî ne. İmamê Umer men dihûşî dibîtin çawa lê bigerîn? Çawa dêşên bi elenî vê fisq û ficûrê, vê beralayê, vê berayiştiyê di nav xelkekê de bilav kin? Kengî welê hatiye cihî hûb azadane xirabkariyê encam bidin. Vêca ev pirtûke çendîn pirsiyarê hunerî û yê hizrî derbarey bîr û baweran, derbarey îmanê divetînin, peyda dikin dev xwendevanî. Û ev birînê di nav ummetê de ku guhnedana bijîn xirabkariyê, guhnedana heqiyê, piştguhavêtina heqiyê yan piştguhavêtina emr bi çakiyê, nehya xirabiyê û çendîn rewiştê dî, rewişt û tîtalê dî evê hatine nav me bisilmanan da, el enaniyetê, el îmaneka lawaz, bîr û bawerê lawaz, eqîdeka lawaz, el hindek rewiştê dibêjîn yê ne İslamane, haşa direw, xiyanet, here ev rû sehket nav me bisilmanan da, çenda zor bî. Ev neêgirtina nav bisilmanan da peyda bî, ev pertewaziye, ev hizrêt eki bijîn gumanawî nav bisilmanan da peyda bî. Musulman bangeşê bo îmanê û îslamê dikin bes heqîqet da rewiştê wan da exlaqê wan da babetekê diye yan gelekê musulman li cihekê li bajêrekê yê tûşî zulmê zordariyê dibîtin musulman dibîjin ma meşûla pê ye ma meşûla pê ye ew kî dibêjin ew ê li erdê xwe ser erdê xwe ser dewleta xwe bo nimûne ma meşûla pê ye me li vêre şûla pê ye ma dê bo çi xema we hilgirîn kengî musulman eve ye musulman wekî pêxemberê me silavê xwe ser bin bêjîtin wekî ek cesed e eger endamekê wî cesedî wî leşî pêşîtin ev leşe hemî vehewyan vê nakevît ha ev e musulmanê rasteqîne yê xudan îrade xudan îman xudan teqwa ev vî rengey ne musulmanek li binê dinyayê tûşî zulmekê bibîtin mirovî pê nexweş dibîtin vêt mirovî pê nexweş bibîtin berhindê têtin gelek hizrêt wekî dibêjin şas ev ê tatîne nav ummetê da ed vê pirtûkê da behs ketin û ev teknolojî û pêşkeftina ev rûke İmamê Umer pê mendehûş dibîtin. Ev teknolojiye, ev îtisalate, ev înternete, ev pêşkeftina ev rû cîhanê bi xwe ve dibînîtin. Ev teyare, ev siyare, ev tişte li zemanê İmamê Umer, zemanê Pêxemberî sallallahu aleyhi bin gelek tişt nebiye. Ez ev rû gelek yê heyn. Heta derbareyê firokê, derbareyê siyarê van vê pêşkeftina teknolojiyayî İmamê Umer vêre da dibêjîtin çawa hingû guman li İsra û Mi'racê heye ku Pêxember silavê Xwedê li ser bin çûye Beyt el Meqdis li wêrê çûye esmana dîdara Rabbil Alemîn ku demekê dang vê pêşkeftinê hemiyê dibînin. Ev rû bi telefonekê dê digel binê dinyayê axivê bi sewt û sore. Bê ku lehzayekê ji gîro bibît axivina te rengê te. Ev e tenê zanîneka kêm e ilmekî kêm e Xwedê Teala daye beşerî ku ev pêşkeftina ev rûke ya mezin ya haîl bi xwe ve dîtê. Berhindê di vê pirtûkê de behsê hewalgiriya dagîrkeran tête kirin ka çawa pîlana digerin dijî İmamê Umer û dijî Musulmanan dijî muqawemê dijî şoreşgêra û raşêl êkil sîxûr û êkil bijîn casûsê hewalgiriya cihyan e dagîrkeran e têtin ku pêzanîna li İmamê Umer werbigirîtin. Heza bijin çendîn şêwê cûra û cûr heta bi hecêkirinê xwe nêzîk wî diket heta dîmahiyê Musulman dibîtin bi karîgeriya axiftinê İmamê Umer cesaretî û hêz û xuragirî û eqîda rasix eqîda ya xuragir ya İmamê Umer di vê pirtûkê de behs diketin û ev kî dibêjin kêmasî li dev Musulmanan da heyn di vê pirtûkê de behs diketin raşê li Musulmanê dibîtin û cihî wê dikujin ser îslametiya wê ser Musulmanbîna wê berhindê çend birîn ev rû di nav ummetê de hene destê xwe nivîser dan te serê û çareseriya bû dibînîtin. Hêvîdar im bînerê me guhdarê me vê pirtûka geleka ciwan berhemekî gelekê pir berhemdar e ev dest xwe bêxin Umer razîbûna Xwedê li ser bît el Qudsê diyar dibîtin ku hatiye wergêranîş bû ser zimanê şîrînê Kurdî û zaravê badînî. Belê rêzdaran vî şêweyê em hatîne di mayîka vê xelekê heta xelekeka dî û berhevkirina pirtûkeka dî û çendîn gotinê zanayan bimînin bin çavdêriya Xwedê de.